Ji ber ku medrese hatiye girtin em tên vir ji bo heriya em çêkin em ji bo em bielimin. Em em ê çêk em groverê xwe çê dikin ê bixwaz tiştekî çêk me dielimîne. Her tiştê din tenûr tiştê din. Navê min Viyan Hesen e, ez bajarê Amûdê me. Ez endama Koma Ciwanê Hûrîm ya Muzîkê. Ji bo di vê etla a havînî de em yanî wextê xwe derbas dikin di muzîkê de û di dîlana de û bi hêvînê çi kesê zarok xwendekar bên bielmin yanî alava a Muzîkê dîlan erbane. Navê min Raman e. Ji bajarê Amûdê me. Ez her havîn tên vê dikê pitlana xwe li vir dikim û ji endamên ku govendê me ev heft sal tên vê dekê. Xwe dihêvîm tu zarokê hebin bê havîna xwe li vê dikê bikin û bên bielm amûrê saziyê û bên bielm defê wek tiştên. Navê Mehbûba Kamil e, Rêveberiya Hîlala Zêrîn a bajarê Amûdê ji xwe di destpêka bêhnvedana havînê de ji xwe dibe betlana dibistana jî. Ji bo zarok ji lîstokê şaria ji tiştê qedexekirinê dûr bikevin, me jî wek Navenda Çand û Hunerê ya Hûrî me dest bi projatî kiriye. Wek dewreya ji şagirtan em vekin mîna resim, muzîkê, Dahol û erbane, pêkersazî û nehet me dest pê kiriye. Ji xwe di demê tê de yanî em ê van zarokan fêr bikin. Her mamostak jî wekî bê rêveberiyê beşê xwe yê mamosteyên muxtes in. Her mamostakî wê beşekî bimeşîne li vê derê. Em dixwazin ji malbata, ji dayika, Kesê ku zarok li malê bin ji bo ku dernekevin li kolana ji ber rewşa hewayê jî ber germbûnê dire bixwazin eno zarokên wan fêr bibin himî wekî mewhîbe wan him ji bo moralê wan jî xurtir bibe ji ber ku rewşa korona hat bi ser miletê bi rastî milet ketin tengavekê de. Me jî xwest em ji wek çand û huner, navenda çand û huner, em ji vê dewreyê dest pê bikin, em moralê van zarokan jî xurt bikin û em wan hêzekê jî bidin wan. Got çar û din ev ev hêza em bidin wan û ev moralê em bidin wan fêdayekê jî bi wan bikin. Di demê tê de him li dibistanê xwe, him li malbatê xwe, him li xwişk û birayê xwe jî bikin. Me dest pê kiriye ev bingavaya ji xwe ê bixwaze bê navê xwe qeyd bike û demek nêzîk de wê dest bi van mirovatê xwe bike.